Gelo pkk careke din wê Mazlûm Ebdî bike Şahîn Cîlo? Ew bayê nerm ku di navbera Kurdên Rojava de hebû diyar e ku tête guhertin. Ew ba ji ber hinek şert û mercan çêbûbû. Lê belê Rêveberiya Rojava carek dî zivirî Rêveberiya pkk û Mazlûm Ebdî jî wek Şahîn Cîlo tev digere. Şewitandina nivîsîngehên ENKS'ê û li ser hevdîtina nêrînên nehênî yên Rêveberiya Rojava helwesta Mazlûm Ebdî li hember şehîdxistina pêşmergeyekê li Amêdiyê û herî dawî li pevçûna li Pêşabûrê rûday têbîniyên girîng in. Pevçûna Pêşabûrê ji encamê plana PKK'ê ya hilweşandina Herêma Kurdistanê çêbû. Bûyera Pêşabûrê ya şeva şozdeh heyva 12 2020 ku armancê destdanîne ser navçeya Sihêla bû, ne ji encamê tênegihiştinê çêbûye. Ev bûyer sehneyekê ji plana PKK'ê ye. Sihêla qadekî pir giring e. Li milekê plana Iraqê û li milekê din plana Tirkiyê heye ku vê derê dest xwe bibînin. Sihêla tê wê wateyê ku ji deriyê Îbrahîm Xelîl heya Şengalê desthilatdariya sînor e. Cihekî ewqas hesas û pêvajoyekî ewqas hesas de derketina pevçûnekê ne tesadûf e. Tê wê wateyê ku dibêjin me li wê derê jî hêz heye. Pkk ev şeva ku li vê derê pevçûn derket, dikarîbû hêzên xwe ji cihekê dî re derbas bike û da ku çavdêriya pêşmerge li ser wan nebe. Lê belê diyar e ku ewane bi zanebûn xwestin pêşmerge tehrîk bikin. An jî xwestin bêjin ku em ê wekî xwe tev bigerin, hûn jî nikarin dengê xwe ji me re bikin. Yan jî her du armanc bi hev re meşandine. Anku gotine em ê bê deng derbas bin, eger deng nekirin em ê li wê derê vî tiştî dubare bikin. Eger însan carayekê li dijî kiryarên PKK helwestê wernegire, sûîstîfade dike û di wê mijarê de pispor e. Heger carekê rê da û rû da, hûn destê xwe bidenê ew ê milê we ji we bisîne. Eger wê şevê pêşmerge helwest li hemberî wan nîşan nedabaye, pkk guhdariya çi qanûn û çi prensîba nedikir û pkk da vê derê ji xwe re bike korîdor. Gelo li wê şevê kîjan hêz bû li Pêşabûrê derbas bûy? YPG dibêje ew hêzên Bakur ku li şerê DAIŞ'ê de alîkariya me kiribû vedigêran cihê xwe. Lê kesên ku ji wê derê derbas dibûn hêzekî pkk bû ku li ser çekên giran û teqemenî bispor bûn. Pkk ji ber ku dixwaze li biharê êrişî pêşmerge bike wan hêzên bispor hêdî hêdî ji Rojava tîne qada Başûrê Kurdistanê û ev hêze dixwazin heya biharê coğrafiya navçeyê nas bikin û aliyê fikrî jî amade bin da ku li biharê êrişî Herêma Kurdistanê bikin. Vê grûpê dema xwest bi qaçaxî sînor derbas bikin û pêşmerge hişyarî da û rêgirî kir ne ji milê Rojava, ji milê Başûr li Çiyayê Spî ji wan re telîmat çû gotin ku êrişî pêşmerge bikin. Yanî biryara êrişkirina pêşmerge rasterast ji bal pkk ve hate dayîn. Pevçûna Pêşabûrê, YPG û HSD jî di gelek aliyan de asteng kirin. HSD xwest ew PKK'yên radîkal yên di nava xwe de bêdeng bike û li milekî di jî xwest ku bi hêzên ser bi Wezareta Pêşmerge jî li jêr de lihevhatinekê çêke û meselê qapat bike. Ji ber vê yekê jî piştî 24 saet li ser bûyerê derbas bûy ancax karî daxuyaniyekê bide. Lê belê di daxuyaniya xwe de jî YPG xwest hemû heqîqeta înkar bike û xwe mafdar derxe. Bila YPG baş bizane ku daxuyanî ji bo xapandina raya giştî belkê bi bandor be. Lê belê ew hêzên koalîsyonê ku hemû bûyer bi uydiyê anku satelaytê dişopînin, bi daxuyaniyê nayên xapandin. Ji ber ku koalîsyonê dît ku wê şevê tiştek li ser sînor çêbû, tiştekî li derveyê lihevhatinê ye, helwestek tund li dijî HSD'ê diyar kir û hişyariya dawiyê da HSD'ê ku careke din bûyerekê bi vî awa li ser sînor rû nede. Ji ber vê yekê jî HSD mecbûr ma piştî YPG'ê daxuyaniyekê bide û hevsengiyekê çêke. HSD ji vir û şûn de mecbûr e ku du qat zêdetir hişyar be li ser rûdana bûyerekê bi vî awa nexwazraw. Ji ber ku hêzên hevpeymanî piştgirî dide HSD'ê, lê belê tevgera HSD'ê a li derve di bin kontrola hevpeymaniyê de ye. Heta kîjan sîleh li ku derê were bikaranîn ev jî di bin kontrola hevpeymaniya navdewletî de çêdibe. Bûyera Pêşabûrê sê encamên girîng derêxistine holê. Yek, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Pêşmerge gelek bi sebr û aramî bûyerê dişopînin, nayên tehrîka. Lê belê heger hinek jî heddê xwe derbas bibin ew ê bersivekê tund bidin xwediyê wê hêzê. Du, Rêveberiya Rojava mîna PKK'ê ye, bê hed e, bê hiqûq e û bê wefa ye. Ji bo berjewendiya xwe dikare her tiştî bêje û bike. Dê soz û peymaniya xwe kengî bişkêne ne diyar e. Her dema mirov piştê xwe bide PKK'ê wê pkk xencerekê li pişta wî bixe. Sê, pkk ji bo berjewendiya xwe dikare meşrûiyeta Rojava bike bin xeteriyê de û ji Rojava ji xwe re wekî xercekê di berîka xwe de dibîne. Operasyona Kaniya Aştiyê ya Tirka helwesta Barzanî ya Kurdistanî û gelê Rojava. Ew bayê nermê di navbera Rojava û Başûr de hebû ne bes tenê ji ber zoriya Amerîkayê çêbû. Rêveberiya Rojava dît ku ji hikûmeta Herêma Kurdistanê hêzê digire, wan berjewendiya xwe tê de dît. Heta Mazlûm Ebdî digot ku ez Serok Mesûd Barzanî spas dikim, ew qas girîngî da vê piştgiriyê. Bi taybetî jî piştî dagirkirina Serê Kahnî û Girê Spî yê ku di aliyê psîkolojî de piştgirî da Rojava, Herêma Kurdistanê bû. Gelê Rojava dît ku herêma Başûr li pişt wan e. Dijî hewldanên dagirkirinê yên Tirkiyê dema her kes bêdeng, Mesûd Barzanî derket û got, Em bi rewşa dawiyê ku li Rojavayê Kurdistanê heye dilgiran in. Me bi çend kanalan re peywendî hene. Ji bo ku felaketekî din neyên serê gelê Rojava, çi ji destê me tê yê herî baş em ê wê bikin. Û heman demê Barzanî rastewxwe xîtaba Trump kir û li dijî dagirkerî û helwest nîşan da û li pişt wî re Herêma Kurdistanê jî di her alî de piştgirî da Rojava. Her çend pkk hebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê û tesîra wê a erênî li ser Kurdan înkar jî dike, lê belê Herêma Kurdistanê ji bo Kurdan çavkaniya îlham û hêviyê ye. Ew Kurdê ku tê û li Hewlêrê dimîne û dibîne di mekteban de ala Kurdistanê bilind e û pêşketinên bajêrvaniyê dibînin û dibînin 20 salên dawiyê Herêma Kurdistanê rûyê xwe çawa guherî. Dibêjin heger Başûr kir em jî dikarin bikin. Heger pkk her çend wan tişta înkar jî bike lê belê însanê ku hişmendî hebe dibîne kevneşopa Barzanî ku tekoşîna pêşmerge destkefteke mezin e û Kurdên din jî dikarin pişta xwe bidin vî destkeftî. Rêveberiya Rojava ji piştî dagirkirina Serê Kahnî û Girê Spî jî hebûna Başûrê Kurdistanê û piştgiriya wê hem madî hem manewî piştgiriya xwe girt. Yanî ev bayê ku di navbera Kurdên Başûr û Rojava de hebû ji ber vê sedemê çêbû. Lê belê ev twîta Mazlûm ku wexta pêşmergeyekî ji hêla PKK'ê ve li Amêdiya hatiye şehîdkirin avêtibû û heman demê şewitandina nivîsingehên ENKS û PDKS'ê de da nîşandan diyar kir ku ev bayê nerm dikare xwe biguhere û bibe reşeba. Pkk ne Mazlûm Ebdî dixwaze, ew Şahîn Cîlo dixwaze. Gelo em dikarin bêjin Mazlûm Ebdî teslîmî PKK'ê bû an jî carekê din berê xwe da PKK'ê û bû Şahîn Cîlo? Belê, em dikarin bêjin. Mazlûm Ebdî berî demekê kurt bûyerên Herêma Kurdistanê û aloziya PKK'ê çêkiribûn, nirxandibûn û gotibû. Heger şerek derkeve em ê piştgiriya tu aliyekê negirin. Baş e di dema 15 rojan de çi çêbû ku Mazlûm Ebdî helwesta xwe guherand? Ji ber ku pkk zextekî mezin li ser Mazlûm û hemû rêveberiya Rojava kir. Me beriya niha gelek caran dabû diyarkirin ku Mazlûm Ebdî jî şerbeta destê pkk vexwariye. Nikare ji wan taybetmendiyên pkk bi yekcarî xwe qut bike. Lê belê dizanîbû ku heger berê xwe nede pkk ew ê were jinavbirin. Berjewendiya xwe dît ku carekê din wekî Şahîn Cîlo diyar bibe. Nexwe Mazlûm Ebdî baş dizane Amêdî li ku derê ye. Baş dizane fîşeka yekê pkk avêtiye û dizane ku li vê derê pêşmergeyekî bi destê gerîla hatiye şehîdkirin û baş dizane pkk dixwaze tehrîkekî şer çêke. Pkk ji boy berjewendiya xwe dixwaze Mazlûm Ebdî bike Şahîn Cîlo, Rojavayê Kurdistanê jî bike wargehekî pkk. Pkk dikare ji boy berjewendiya xwe a hizbî her kesekê xerc bike û heger ku Mazlûm Ebdî jî xwe bide xerckirin û bibe Şahîn Cîlo, sed heyf û mixabin jê re û ji boy Rojavayê Kurdistanê.